Di vê çarçovê de doh dîsa malbatên dîlgirtiyan li qadan bûn. Bi taybet jî li bajarê Qamişlo xizm, malbat û hevalên dîlgirtiyan daketin qadan, xwepêşandanek li dar xistin û daxwaza serbestberdana zarok û hevalên xwe kirin. Kesî me û bera kursî munasib ji wan re bin bes em îsîrê xwe dixwazin em hevalê xwe dixwazin bera hevalê me berdin ser rûyê vê eyda wekû gotî Eid el Adha ye Eid el Mubarek e û xêra wa jê tê bera îsîrê me berdin em tişkî ji wan naxwazin wekî dî em tişkî Dêr Hafir me xwe teslîm kir ala esas îtîfaqiyê me birin me xapandin me birine Helebê ala esas nû me seddê ve vegerênin û me xistine hepsê de em çar meha Em zindana de man. Me jiyanek pir nexweş kir yanî. Em tenê esîrê xwe dixwazin. Ez yek jê şexsekî ez yanî bera dengê bigê Ehmed Hîlalî, bera bigê Siyamend Efrîn, Nûridîn ev Ebu Emer Xanî ka yanî em esîrê xwe dixwazin tişkî dî naxwazin. Ez ke şexsê xwe ez hevalê xwe yê girtî dixwazim. Di me yanî roja Remezanê, cejna Remezanê zîndan hatibana valakirin lê mixabin ev çar meha ev şervanê me dîlgirtî ne destê hikûmeta demkî de û niha cejna qurbanê ya gereka îro bi dawî hatiba nekirin lê mixabin em bînin nêzîka 88 şervana serbest têne berdan û hê jî şervanê me di destê hikûmeta demkî de ne û ev gelê li vê dê hazir bûyî em weke nerazîbûna xwe em didina nîşandan hemberî va bûyerê ku dine çêkirin yanî.